Li Tirkiye rejiya herî zêdeya nexweşên koronayê li bajarê Stenbolê hatiye tomarkirin. Tê ragihandin piştî ku Tirkiye rênimayên koronayê sist kirin û biryara asayîkirina jiyana rojane da sedhezaran niştecihên Stenbolê ji bo ku xwe ji nexweşiya koronayê biparêzin berê xwe dine gund û havîngehan. Herçiqas niha ji ber koronayê, ew liv û tevgera beriya Stenbolê neydîtin jî li vî bajarê mezin cardî qerebalixa mirovan kêm nabe. Gelek welatî jî dibêjin eger derfeta wan hebûya, ew di vî wextê koronayê de nediman Stenbolê. Ya tabii ki buradan kaçmak için. Ez dixwazim ji Stenbolê derbikevim û biçim cihekî aram. Lê ne gundek heye ez biçimê, ne jî havîngehek. Wek hûn dibînin her der qerebalixa. Pêwîst bû ez xwe ji cihên wiha dûr bixim. Lê tu şansek din, yê min nîne. Pek sağlıklı bir köy değil. Yok, gidemem. Eğer derfet amın hebuya, naha ez nedmam İstanbul'e. Ligel nerin u daxazin cida, henek valati dibêjin, wan dixwaz biçin cihên kêm mirov û aram, lê ji ber ku li wan cihan kar nîne, ew nikarin ji İstanbul'e derkevin. Şu an mesela tatil yapmak. Ji ber karê xwe, ez nikarim biçim gundê xwe. Lê ez biçim jî li wê derê kar nîne. Lewma tu fêde ye wê jî li min nîne. Ez bergiriyên xwe digirim û hêvî dikim ev rewşa heyî zû bidayî bê. Yani bu Türkiye'de de olabilir. Abi İstanbul çok yoğun. Stenbol gelek qerebalixe. Min dixwaz biçim havîngehekê li baxçeyeke mijûl bibim. Lê rewşa min ya borî rênadeyekê lewma pek nat. Li gor daneyên Wezareta Tendurustiya Tirkiyeyê nêzîkî ji 106 nexweşên koronayê li Stenbolê ne. Li vî bajarê mezin herçiqas belavbûna vayrusê kêm bûyî bejî ji ber qerebalixa zêde rîska vê nexweşiyê hêjî gelekî zêde ye. Welatên ku dixwazin henekê xwe ji vê rîskê biparêzin, bi hatina heyvên havînê re berê xwe dine cihên aramtir. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stenbol.